Ceva bes evê din niha evê din ne ew ma ziman. Ê baba. Kam çi be? Xwedê çêke. Ez ca şervanekî me Şervan Aras Aras Mihemed Masûm Osman e li bendava Tişrînê winda bûye. Ev salek û heft mehî şeşê heyva 12 2025 de çûye. Axir îtîsala wî na 28ê berî serê salê mefqûd bû. Neqema me diqut bû îtîsala wî na û çû. Destpêka wê na çû çû nema îtîsala me neqeba wî na di gelkî qut bû. Giya çarê heftê heyva yekê. Heval Bedran şehîd ket ew pêr winda bûne. Me ji hevala re got me got Aras te dî Aras kanî yanî vayî ev heft heşt mehî wî windayî got Aras li nexuyayî. Min got ma şehîd e? Dibê na ne şehîd e bes Aras mefqûd e. Deverek nema û ez neçûm êdî. Ez çûm cem nuqta Aras Wêran dibê Aras windayî, Aras mefqûd e. Aras ê elaqata bû, ê hîmo yî. Neqeba wa û matar de bû. Aras va ev salek û heft mehî wî na deverek nema û ez neçûmî. Ez çûm heta saha wezîr. Ez bi gişa rûniştim. Ez çûm cê elaqatê giştî. Kes tiştekî ser wî nizane. Tiştê ez dixwazim ez bêjim, ez hêvîkê dikim Gi Aras xuya bike. Aras di bira tenê ne. Aras ê mezin e û Qendîl ê biçûk e. Û ez pîrekek im û bavî wî na nesax e çûyî rehmetê. Ji wê çaxê do heta ana. Ez nema zanim bê kanî Aras. Û ez bi heval Mezlûm Evdê re jî rûniştim. Soz dayî me got melefê wan em kirine nav melefa de. Înşaellah em ê li ser melefê wana bigerin û em ê bibînin. Înşaellah gi hêsîr bin ji xwe wê xuya bikin û gi înşaellah ne şehîd in. Û em tiştê ji dixwazim ez hêvîkê ji heval Mezlûm Evdê re dikim. Gi heval Mezlûm Evdê li ser Aras û Rêdûr bigere gi wana bibînin. Em vê nadixwazin ji wana. Yanî bi wendîmac îndîmac yanî va îndîmac çêbû. Em giş tevlî hevlî bûn. Ê înşaellah zarokê me xuya bikin. Ez hêvîkê ji elaqatê giştî dikim, ji heval Mezlûm Evdêr dikim. Bes zarokê me, bes zarokê me bibînin. Me tiştekî din navê ji wan a. Heyf. Wela em ne poşman in ew yanî di ber welatê xwe de şehîd ketin û di ber welatê xwe de hêsîr bûn.